Rastî em yanî wek derbarê geana çê dibin di vê rewşa di Rojava de ev hikûmeta demkî rastî nehatiye yek sereke jinê qebûl nake ne di saziya du a di dua quwatê me eskerî YPJ heya aniha derbarê tiştek nehatî gotin jî û teqebil ji alî jinê de ev hikûmeta demkî hîn nekiriye. Rastî em wek miletê Rojava bi tev mikewinatê xwe jin, zilam, em bêjin Ereb, Kurd, Siryan îro ne YPJ ba ye ti hê ji me re tune bû. Ge ne YPJ ba ti alîkarî bi jinê re nedihat kirin. Îro quweta me, hebûna me YPJ. Rastî ge îro ev hikûmeta demkî ge nehatiye derbarê Meselen em bêjin derheqê YPJ'ê derdixe in û nayê qebûlkirin, em bi xwe wî qebûl nakin. Rastî wek malbatê şehîd e em qebûl nakin ge YPJ neyê qebûlkirin. YPJ hêza miletê, hêza jinê ye, hêza her kesî ge ge li vî erdê jiyan dike. Ji ber ge tê xuyakirin. YPJ her tişt di derbarê jinê de mesela em bêjin himayeta jin kir. Li Der'a, li Reqa, li Tebqa em bêjin li her derê himayeta her kesê kirî. Ne em bêjin hew jinê Kurd tenê bes di derbarê her jina de wek rola xwe lîstin, himayet bûn ji jina re. Em bêjin di her şerekî de jî dewsa xwe girtine. YPJ îro em bêjin Kobanê Arîn Mîrkanê Em bêjin çiqas şehîd YPJ ana hene. Ê em derheqê vî tiştî de em dixwazin YPJa me ana îtîraf pê bibe. Îtîraf jî pê nebû bi hikûmeta demkî. Em wek jin hewldanê xwe didin. Em meşê xwe nasekinîn, çalakiyê xwe nasekinîn derbarê vî tiştî hanî. Ji 2011 ê êrîş hatin li ser Rojava bi giştî. Çetê DAIŞ hicûmî vir kirin kê kê pişta pişta vî miletî girt pêşiya vî miletî girt kê berxwedanî kir YPJ bû. YPJ îro ro bi hezara qala YPJ dikin. Hezarê jina bûn YPJ. Îro jin karî îfada xwe bike bi xêra YPJ. Yanî fêrî her tiştî bû. Îro îro jin karê xwe biparêze. Yanî em bi xêra jinê ne. Em bi xêra YPJ'ê. Ji bo dewleta Sûrî jî YPJ qebûl nake. YPJ îro roj 2011 şerê DAIŞ dike. DAIŞ xwe xwe ji YPJ'ê stra digot ber her kes min min bikuje bes jin min nekuje, jinê nekuje. Yanî çima qebûl nake? Em jî em jî wek jinê Rojava wek çar hewrê dinyê dinyê em jî qebûl nakin. Gi Sûrî çawa jinê qebûl nake em jî ti tiştî qebûl nakin. Dibê nasnama me YPJ be. Wek jin îro ro bi hezara jin YPJ wê parastî bi hezara jin mirî bû YPJ wê rakiriye. Îro yanî tu bi kîjan bajarî dinerin ne jinê Kurd tenê. Bi hemû mikewnê wê îro jin îfada xwe dide. Dîsa kî ye? YPJ me pêş xist. Yanî hêza me em hêzê ji YPJ'ê digirin. Ji me bê xwestin em jî wek dayik em ê jî giş bibin YPJ. YPJ çê nabe tune be. YPJ tune be jin giştî tune ye. Gel tune ye. Yanî îro ro bi xêra YPJ her kes hat naskirin. Îro dinya û mafî qala YPJ'ê dikin. YPJ hêzekî pir xurt e. Em wek dayik me me ev hêzê xwe ji YPJ'ê girtine. YPJ jî kî ye? Qîzê vî gelî ne. Wê li ber xwe bidin. Şerek hatî bi ser Rojava de bi ser ku de bê wê YPJ parastina wê dike. Yanî ji bo çi qebûl nakin? Ji bo çi nû jin qebûl nakin di nav xwe de? Wê çi hêzê qebûl bikin? Em wilo jî em jî qebûl nakin. YPJ nasnama me ye. Em ê pişta YPJ'a xwe bin. Heya dawî bê YPJ jiyan nabe, bê YPJ jiyan nabe, bijî YPJ, bijî YPJ.